Silav temaşevanên hêja. Xêret nav bernama Huner û Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington ez Herêz Xendan im. Îro em di geryana xwe ya Hollywoodê dest pê keyn bi nûçeyeke nexweş ji aliyê du akterên navdar ve. Her çende Courteney Cox û hevserê wê yê berê David Arquette demekî dirêj hevalê nêkin piştî ew wek hevser jêk vebûyîn, lê niha wan bi qanûnî dest li jîna hev berda. Lê David daxwaza hevxwedankirina kiça xwe kiriye digel Courteney Cox. Courteney û David li heyva 10 sala 2010ê jêkvebûna xwe aşkira kir, paşî ew hevalên yek man bo parastina kiça xwe û wan her wisa bi hev re di filmê Scream 4 de kar kiribû. Her wisa wan li 12 heyva 6 sala 1999ê jîna hevjîniyê pêk anîbû ku niha dibit piştî 13 salan ew bi qanûnî jêk cuda dibin. Dizan dana ser mala stranbêjekê navdar li Los Angelesê. Ev e ne her xaniyekê normal e. Ev e mala stranbêj Kanye West e û li dîv raporta niha bûye cihê tawanê. Efserên pêkanîna qanûnê ragihandiye ku dizan dabûn ser mala Kanye West ew yê li bajarê Los Angeles. Kanye niha digel stranbêjê mûsîka rap yê navdar Jay-Z li Brîtanya kar dike li ser tûra mûsîkê bi navê Watch the Throne. Li dîv malperê TMZ yek ji alîgerên Kanye bû ku telefona polîsan kirî bû vê çendê. Polîsên Los Angelesê nikarî piştrast kin ka tiştek ji mala Kanye hat ku birin yan ne, lê wan dît ku çend kel û pelên mala wî li rêka dergehê derê êxistbûn. Kanye berî demekê nêzîk mala xwe danaye ber firotinê. Bîneran nûke jî demê peyamên kurt e. Andy Samberg karekê nû li bernameka televîzyonê dest pê kiriye. Ev e dibit bernameka komedî ya ku bi şeş pişka hatî pêk anîn. Ev xelekên komedî dê li ser kenala Brîtanî BBC hên weşandin. Her wisa Ice-T karekê nû dike. Ew niha bi rêka derhêneriye û belgefilman Dixwaze bingeha musîka rap nîşa xelkî bide. Ew belgefilm dê bit bi navê Something From Nothing, The Art of Rap ku gelek stranbêjên navdar dê beşdar bin wek Dr. Dre, Eminem û Ice Cube. Paşgotin hene Philip Seymour Hoffman dê li ser rolekê din bo filmê The Hunger Games bi navê Catching Fire kar bike lê hêj nehatiye piştrast kirin. Akter Daniel Radcliffe dixwaze rolê xwe di filmekê nû de Bi haydarî hilbijêre. Stêrê filma dibêje ew dixwaze tiştekî bike ku heta niha nehatibit kirin. Niha jî nûçeyek hêj xweştir. Pişka sêyê ya filmê The Hangover dihet tomarkirin û akter Bradley Cooper, Ed Helms û Zach Galifianakis dê tê kar bikin ku her sê akteran di pişka yekê û duwê jî kar kiribû. Temaşevanên delal gelek spasên gel me bûn bo bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington. Eger hew her tiştê bînî an pêşniyar hebin dikarin li ser vê e-mailê bi me virêkin. Heta heftiya bêt her şad û bextewer bin.